Piştî destpêkirina proseya çinîna dexl û dan li Rojavayê Kurdistanê, wekaberiya rejîma Esed û PYD li ser kirîna dexl û dan, destnîşankirina nerx ji genim û cara rejîma Esed û PYD êdî cej welatiyan nakirin û dergehê navendê wergirtinê girtina. Li gel destpêkirina proseya firotina genim û ca bo rejîma Esed û PYD rêgiriyê li proseya firotina genim û ca bo rejîma Esed dike. Lê îro her du aliyan dergehên navendên wergirtinê yên xwe li pêşiya cotkaran girtina û cotkar nikarin cep bifroşine her du aliyan. Weke jêdereke taybet ji arkêya ragihandiya ne bes bi tenê rejîma Esed û PYD dergehê wergirtinê girtina, belkû PYD heftiyekê de bi tenê du rojan dergehê kirîna genim li pêşiya cotkaran vedike. û ji aliyê rejîmê ve çendîn merc ji bo wergirtina genim ji cotkarên Kurd hatine danîn. û yek ji mercên sereke ji bo firotina genim bo rejîma Esed pêwîst e belgeyên menşe û rêveberiya çandiniyê li cem cotkara hebin, da ku were piştrastkirin ku xweyê genim cotkara. û eger ew belge nebin, cotkar rastiya stengiyan tên û pêwîst e bi reşwa û bertîlê belgeyan peyda bike. û yan jî neçar dibin di bazara reş de bi nerxekî kêm bifroşine bazirganên rejîma Esed û PYD. Rejîma Esed genim li daîreya Serwel Heywaniya li Curmuz ji xelkê dikira û kiriya barhilgirê heta ku genim veguhêzê ji 100 heta 300 hezar leyreyê Sûrî ye. Ew jî ji bilî mane her rojeke zêde di Serayê de 25 hezar leyreyên Sûrî rojane zêde dibin û her wiha ji bilî kiriya kirêkarên ku genim barkirine. Li gorî zanyariyên taybet yê gihiştina destê arkê, derê de jî rêbendên rejîma Esed gelek astengiyan ji cotkaran re barhilgirên genim re dirost dikin û heta ku pereyan wernegirin rê nadin ew barhilgir derbas bibe. û dema ku barhilgir digihê cihê mebest û dibe demê destnîşankirina nerxê genim ji aliyê pisporên rejîma Esed ve, pisporên rejîma Esed serê her çiwalekî genim pêncî lêreya Sûrî werdigirin, da ku curê genim bi baş binivîsin. Ev hemû hûrgilî derbarê proseya firotina genim bo rejîma Esed dirûst dibin. Dema ku ew cotkar bikaribin xwe ji nava destê PYD rizgar bikin, ji ber PYD biryar daya rêgiriyê li firotina genim bo rejîma Esed bike. Ew jî di demekî jêderekê ragihand ku tevaya bazirgan û berpirsyarên PYD genim firotine rejîma Esed.